عربي بس عربي بس ولا دایکه مگه فکر پدری تو Gazinin ve dayeke ji bo Xwedê ye û dibêje dayekek din a Kurd jî beriya ku bi çavê xwe aştiyê bibîne çûye ser dilovaniya xwe. Ev jinên laçik spî hemî dayikên aştiyê ne û ji çar aliyên Tirkiyeyê ji bo oxirkirina dayika aştiyê Sakîne Arad hatine Amedê. Sakîne Arad di nava damezrînerên meclisa dayikên aştiyê de cî digirt. Diyo aşitiye vî gelî ked û xebotkeya cihêvê gelî heye û de cihkeye bexece diyo me hemmiyo ye. Nedi çık nedi Fermas Murat bize yardım etti. Aykul Perbin'in de yardım etti ya çık nedi. Aşitit xwast dayke adaletî bû dayke heqiyê bû dayke rastiyê bû em bin cihêvê meskenê wê cinnet bî Xuda ala efû bike. هر هجایا کدو یمکا و هیا حتی ام ساخن ام داداره وینا Malbata wê şêx bûn. Dema serhildana Şêx Saîd de ji Amedê surgûnê bajarê Kütahyayê kirine û Sakîne Arad li wir mezin bûye. Jiyana wan di bin zext û dijwariyek mezin de derbas bûye û çîroka jiyana wê wekî trajedya ye. Kurê wê Cemal Arad sala 1984 de di zindana Amedê de di rojiya mirinê de û du kurê wê jî di nav revên PKK de jiyana xwe ji dest dan. Di saxiya xwe de mirina 5 zarokên xwe dîtiye ku 4 ji wan hatine kuştin. Bi vê jana mezin wê emrê xwe ji bo aştiyê û baştiyê feda kir. Bu mînak pêşeng ji bo dehan dayikên aştiyê. Silava bikir şehîdan dayê. 25 sale li vê saziya dayikê aşîtiyê de gava ku hata avakirinê ez bi dayika Sakîne re me. Dayika Sakîne ji me re hêz bû, ji me re quwet bû, ji me re aqil bû. Me digo em ê li qarşî dayika Sakîne ew qas xurt e, ew qas hêzeka wî ya xurt heye kî em ê çawa li berê biaxivin, em ê çawa behsa zarokê xwe bikin. Dayika Sakîne wisa dayikekî bû kî gava hesrê çavê wê dihat xwarê serê xwe bilind dikir digo bira hesrê çavê min nekevin. Digo bira zarokê min pê neyşênin. Ew ji ber temenê mezin ji ber nexweşiya dil û pişkan demek dirêj bû nexweş bû. Dayika Sakîne li Goristana Yenîköyê li reh dayika aştiyê dayika şîrîn Spartin axê. Xecican Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.